Benda giyanê min of. Çar rojan Amed mêvana Duhok e bi çar şanoyan ku ji Hamleta nivîserê îngilîzî Shakespeareî dest pê kir û yên dîtir jî di rojên bihên de dê hêne pêşkêşkirin. Reng e piştî vê Duhok jî bibîte mêvana Amedê. Me biryar daye êdî ji niha paş ve keltûr kartêkirinê li siyasiya biket ku nêzîkî yek bît, em êdî întîzarê siyasiya nekin heta nêzîkî yek bîtin. Ev e dê pêngava êkê bîtin û dê înşallah dê dahatî de dê li gel hemî parçê dijî dê kar kein pêxemet wê yekê. Mêvanan û bi taybet jî jivanê vê mêvandariyê ku li Tirkiya her partek hazirî û kempînên piştevaniyê bi xwe di hilbijartinên dahat yên Tirkiya de dikin diyar dibû ku ser hindê ra programê mêvandariyê bi timamî hunerî ye lê namên siyasî jî tê de ne. Tenê ne ji bo gelê me li Başûr dijîn, gelê me li Ewropa, gelê me li derveyî welat dijîn, em ji wan re giş bang dikin. Vî hilbijartin her deng ji bo me girîng e, bila dengê xwe derxînin. Hem ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd û hem jî ji bo demokratîk bûna Tirkiye. Dest min re kulîlk anîne. Axiftina Rêveberê Şanoya Amedê pitir ev çende selmand. Piştî ezmûna Şingal û Kobonê ku bi çekî Kurdan harî ê kirî, dibît eve jî gereka dîtira harîkariya Kurdan bîtin bo êkodu. Yusuf Ehmed Rûdaw, Duhok.